Hêzên Sûriya Demokratîk temaşevanên hêja HSD ragihand ku şervanên wan li Pira Qereqozax ku li ser çemê Firatê hatiye avakirin, sê operasyon li dijî bargehên artêşa Tirkiyê encam dane, şeş leşkerên Tirk birîndar bûne û otomobîleke serbazî ya artêşa Tirkiyê ji nav birine. Îro serê sibê artêşa Tirkiyê careke din derdora Bendava Tişrîn û çar gundên Til Temir topbaran kir. Li gorî Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ji 12 Kanûna sala 2024 an ve di wî şerî de 90 şervanên HSDê canê xwe ji dest dane, 458 çekdar hatine kuştin, 55 sivîl ew jî hatine kuştin, ji wan heft jin û çar zarok in. Rewşa emnî û xizmetguzarî jî li bajarê Minbicê gelekî xerab bûye. Minbic hûn dizanin niha di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye, berê di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk de bû. Xwediyê firneyekê çi dibêje? Firneyekê ku li Minbicê. Dibêje şervanên Kurd li başûrê Minbicê jiyana xelkê diparastin, av hebû, kehrebe hebû, xizmetguzarî baş bû. Lê piştre derketin yan jî hatine derxistin yan jî bi rêkeftinekê HSD ji Minbicê derket. Ew xwediyê firnê dibêje, çekdarên ku bi navê şoreş û cîhadê şer dikin, firneya wî topbaran kirine û rûxandine. Şer û pevçûnên di navbera şervanên HSD û çekdarên grûpên ku Tirkiye piştevaniya wan dike, li her du eniyên şer ên Bendava Tişrînê û Pira Qereqozaqê qurbaniyên zêde li şûn xwe dihêlin. Li gor Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirov ku qurbaniyên her du aliyan belge dike, ji dazdehê Kanûna Yekem a sala 2024 an ve 603 kes bûne qurbaniyên şer. 458 çekdarên Artêşa Niştimanî hatine kuştin. 90 şervanên HSDê canê xwe ji dest dane. 55 sivîl hatine kuştin. Ji wan heft jin û çar zarok in. Hevdem li gel şer û pevçûnan, rewşa emnî û xizmetguzarî li Minbic xirabtir dibe. Xwediyê firneyekê dibêje ku çekdarên hêza hevbeş jeneratorê firneyê kirine armanc. Ev elektrîkê dide firneyê û bi qest hatiye topbarankirin. Topbaran ji bakur hatiye. Dijmin li başûr e. Dijminê me pkk li başûrê me ne û vê kiryarê nakin. Dijmin bi xwe vê kiryarê nake. Dijmin li Dêrhafirê ye û wan xelk parastiye û av dabîn kiriye. Lê em, zarokên me bi navê şoreşê û bi navê cîhadê û bi navê redkirina dijminkariyê û bi navê hêza hevbeş vî karî dikin. Bê guman ew ji wan bêrî ne, lê divê hesab bi van re bê kirin. Temaşe bikin, maqûl e ev kiryar bên kirin? Kî dê hesab bi van tawanbaran re bike, bi navê hêza hevbeş an bi navê operasyona redkirina dijminkariyê? Em avakerên dewletê ne, Divê em dewletê ava bikin, ne ku em firneyan birûxînin. Dijminê me ev yek nekiriye. Nahnu bunatun lid-dewle. Nahnu yecib en nebni ed-dewle, mu necib en nehdim el-afran. Aduna ma amelha. Li gor daxuyaniyeke Navenda Ragihandina Hesedê, şervanên wê di operasyona herî dawî de roja heştê Sibatê binkeyeke hêzên artêşa Tirkiyê li rojhilatê Minbic kirine armanc. Hisên Omer, Rûdaw. Malbatên Kurd ên ji Efrîn û Şehba koçber bûne, li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê dimînin, hêviya wan ew e ku vegerine cihê xwe. Koçberên Kurd dibêjin ji ber şer û derbiderbûna berdewam wan hemû tiştê xwe ji dest dan û niha li bendê ne ku rewşa bajarê wan yanî herêma Efrînê baş bibe, aram bibe, ew jî careke din vegerine mala xwe. Beşek ji xelkê me yê Efrînê du caran koçber bûne, du caran binêrin. Carekê dema ku grûpên çekdar di sala 2018 de dagîr kirin tevî Tirkiyê, cara din jî di kanûna 2024 an de. Malbatên Kurd ên ji Efrîn û Şehba. Me tiştek navê, tenê dixwazin vegerin warê xwe. Piştî rawestandina alîkariyan li ser koçberan ji aliyê Amerîkayê ve. Hişyariyê didin. Ve hatine rawestandin. Vê biryarê bandoreke zêde li rewşa koçberan kiriye. Yani هالشي كتير أثر على وضع النازحين. Di 2018 de piştî dagirkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve sedhezaran Rêveberiya Xweser ve li nav çend kampan hatin bicihkirin. Piştî ketina rejîma Esed û êrîşa grûpên çekdar bo ser hêzên Kurdî li Til Rifat û Şehbayê, koçberên Efrîn û Şehbayê neçar bûn berê xwe bidin navçeyên Rêveberiya Xweser û Cezîra Rojavayê Kurdistanê. Lolo Xan, Rûdaw.